Temaşvanê hêja, bînê xweştevî, bînê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û silamet hatin xeleke ku nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin xeleka me her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro zindî ya. Û hûn karin pirsê xwe jî pê bikin. Em ser mijareke tunduristî guftûgo dikin doktorkî pîspor e. Telefona me telefon û WhatsApp 0992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê Egon Çopîn ji dervê welat jikê karin koda Sûrî lê zêde kin 0 0 963 992 197 323 Her wiha li ser Facebookê jî li ser malpera netê jî cema heye Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê heye zindî û tomarkirî jî kê Rojava TV Rojava TV. Navê kanala me ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV dubare ye. Îro mijara mijareke gelekî girîng e li ser kulbûna kezebê ya vîrûsî ya bî. Weke zimanê erebî dibêjin iltihab kebid li vîrûsî bî ya ya beşê bî. Hepatitis B viral bi îngilîzî ya. Ev nake nexweşîke gelekî li dinyayê belav dibê. Va salê tarîke piştî vaksîn çêbû piçikî kêm bû bes mixabin heta niha jî kê nexweşîke gelekî belav û gelekî nexweşîke asê û zû nexweş jê rehet nabe hinek jê bi war dimênê temenê û ajiyanê hemûkî de. Rêxistina Cîhan Tunduristî dibêje sala 2023 ye li serê 10% ji xelkê cîhanê ev nexweşî bar heye. Hejmara wan kê hêse 100 milyonî ên her nexweşî bar heyî. Her roj her roj 3000 insan ji vê nexweşiyê dimrê ji ya kulbûna kezebê ya bî. Ev nexweşî piştî vaksîn çêbû ku min ji gotî kêmtir bû hinekî. Lê mixabin ev nake hinekî niha me ser vê guftûgo kin çilo belav dê şo tadê li nexweş û li jiyana wî dike. Mêvanê me Doktor Egîd Ekrem Elî pîsporê nexweşiyê ê hundirîn û ê hirsê ya û ê kezebê ya. Borda Sûrî pêre sala 2021 ve û mamosteyê Zanîngeha Rojava ya Fakulta Bijîşkî. Karê xwe li nexweşxaneyê taybetî û ê giştî dike li Rojava. Zor bi xêr û selamet hatî. Doktor, spas. Doktor ev kulbûna kezebê ev nexweşîke gelekî giring e û tu zanî kezeb parçekî te endamkî tenê got nexweşî pêr çi be nakeve şûnê de tiştek. Doktor destpêkê de em behsa kezebê bikin ma kezeb wek em zanin yek ji ji xwedê herî mezin e di laş de. Em bêjin yanî bi gelek kara dirabê bi rastî karê texzînê wan bê weke texzîn vîtamînat, awamil texesur, întac protînat, awamil texesur çê dikê wekî dî bi wezîfa wê di hedim de jî heye fe ekîd çi îltîhab çi mişkile di kezebê de çê bibê bandora xwe laş bi şiklekî bi şiklekî am didê. Û gulbûna kezebê bi taybetî em bê gelek sedemê wê hene. Ne bes sedemê veyrûsî hene, sedemê dî jî hene, menayî hene, cerasîm hene, tufeyliyat hene. Ev ev kamil weke dibêjê kulbûnê çê dikin di kezebê de. Bes yê herî weke dibê belavbûyî sedemê veyrûs in. Veyrûsatê ke bidin. Tu te gotinek sedemê ku nexweşî li kezebê dixê ev patojen dibêjin danî yan bakterî ne mikrobin yanî yan vîrûsî ne. Ya vîrûsin ya mikrobin yan jî gelek ya mikrob belkî kêm halata da sebebê menayî jî hene. Belê heta hinek ji kurmayî jî hewlê dixist zemanê kurim jî hene tufeyliyat hene kurim hene û kuhûl jî em ji bîr nekin yanî kuhûl jî yek ji sedemê Kulbûna kezebê ya di taban li va salê talî de gelekî belav bû. Tu navê kulbûna kezebê ya vîrûsî ya B. Eva tê tê yanî wextê me got B me to A heye û B heye û C heye û D heye çend wilo hene gelek manakî? Vîrûsatê kebid doktor gelekin bes yê sereke yê ku gelekî em wan nas dikin yê ku gelekî çê dibin cem xelkê Vîrusa A heye û B heye û C heye û D heye û E heye. Ev na gelekî belavbûyîne di nav nav xelkê de. Em werin girîngiyê gelekî ya B û C gelekî girîngî girîngî heye ku miho wan nas bikê. Ji ber yê yê B û C ev her du jî weke dibê ne bes İltihab kebid had çêdikin. İltihab kebid muzmin çêdikin. Ev mişkile di vir de yanî ew iltihab kebid muzmin çêdike ew jî î de di Had û muzmin yanî ya tûj û ya demkî yanî eva yanî nego kul dibê û rehet dibê kul dibê û dibênî heta heta. Ya had me goya tûj evna bêhtirî xwe tê naskirin bi zerikê bêhtirî xwe iltihab kebid a çêdike. Yanî belkî iltihabat kebid B û C û D û E jî çêdikin. Bes bêhtirî xwe a çêdikê. Wekî dî ew insan jê baş dibê yanî belkî ser 99 ji sedî insan jê baş dibê û ti bandorê nahêlê li kezebê. Bes yê yê dirêj yê dirêj dikin ev B û C gelek in. Bi insan re dimînî heta hetayê û mumkin e di fetrena de bibê bandorê li kezebê bike bêhtir xirabtir bike wedayê kezebê. To givî dîmenê henekê tê ku va A heye û B heye. Te goya a viya sivik e bes nîşanê xwe şidê A gelekî gelekî taban bela belav dibe nav nav milet û tê naskirin bi iltihab kebid webayî em bêjnê de. Kurdî dibêjnê de zerik ew metirsiyayê ser nexweş yanî di haletine hindik de heye yanî kêm kêm em bê 0.001 ji sedî mumkin e bandorê li nexweş bike, nexwe gilî derbas dibe yanî. Ji 10,000 yek encex pê ne baş be, sî di hemû kay bar qedihê. A, yê dî qedihê yanî nîşanê xwe dê û derbas dibe. Evê serxwazî jî nas kiribana serxwazî. Ev nemetê vîrusatê ke bidin, yanî ev me got bi va herfa nav li hatiye kirin. Yê B û C me got bêhtirî xwe ev na dibine mumkin e tûj werin. Bes bêhtir muzmin dibin yanî. Yê nexweş jê xilas nabe. Xwedê nexweş jê xilas nabe. Na nexweş jê xilas nabe. Halet hene jê xilas dibe bes halet ne gelekî kêm in. Ya herî inu bandor dike yê dirêj dibin bi nexweş re. Tu ev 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 tîpên vekirina yanî herkî şikileke herkî vîruskî diya. Nefsa vîrusî hatiye guhertin. Na her yek ji wa vîrusek e. Her vîrusek ji nefsa aîlê ne bes Yanî weke dibêjê guhertin serê çê dibe îxtîlafat ne cezrî ketine wa de. Yanî heta mesela yê bî cudahiya wî û va vîrusatê dî yê bî himdî yê newî DNA ye ev ê dî RNA ne. Ji ber wilo jî em dibînin vaksîn heye ji vîrusê îltîhab kebid bî re. Yani nakê got gotî yani qurmê wan nakê ne wek hevdû ne. Erê. RNA DNA. A bingeha wan ne wek heve yanî îxtîlafat dua de çêbûna himdê wa yê newî heta xeyirtiye. Tu name ên ser mesela tu got evê ên ha îro mijara me ser biya. Ev bî çi taybet bî nakê heye taybetmendî nakê heye. Taybetmendî ya bî em em bêjin ya bî taybetmendiya yê inu bi bi insan re dirêj dike. Û mumkin e di piştî sala yanî 10 sal, 15 sal, 20 sal mumkin e bi insan re teşemua kebid çêkê, penceşêra kezebê çêbikê û weke dibêjê îlaca sed sedî jê nîne. Ev ev dîmenê vîrus vîrus hal ne? Vîrus ev e şiklê wî ji aîle em bê vîrusatê kebidî. Ji ji wê malbatê ye wekî dî ew bi rotînat in yanî ev ev na kam bi rotînat in hemd newî DNA ye hemd newî di hindirû de ye di niwat de ye di hindirûyê vîrus de ye û wekî dî bunya bi rotînatê vîrus museddesî tê û musteddatê sethî li cemê hene ev e bunya vîrus. Dur telefon ke me heye. Alo birayê Cewher ji Kobanê kerem ke. Alo. Bence. Kerem ke. Nexweşana. Serçava. Got ew pirsa wexta dî ser kezebe bîrî. Bes pişkî we dengê wî hilda kontrol dengê te pişkî lewaze. Alo. Alo dengê. Ha baş e deng baş e. Got îro te dî pirsa we ser kezebe bîrî. Ha kerem ke. Alo. Alo kerem ke dengê te dikin kerem ke. Dengê televizyonê bibirre û ser telefonê were biştexile. Min got te dî pirsa we îro ser kezebe bû kezeb. Ha ser kezebê kerem ke. Erê te dît ew nan nexweşiya gel min heye heb di kezebe de tê heb. Heb di kezeba te diçê dibin. Erê rast e. Ê kerem ke çi pirsa te ye? Erê em dixwazin nexweşî fehm bikin mesela nexweşiya diçe naçe ew qas doktor ez diçim tenê niha. Ew nexweşî çilmisî ye. Vêrûsî ye. Min ew heb. Erê. Çi beşê wê nake vêrûsî a gotin ta sî ye û li bî ye. Ez tene çim Helebê ti bersiv nexwim tene ew derman dabû min dibêje tene derman bixew ti tiştek ji min re nebû. Va doktor bi te re katê pirsan jê kê doktor Birayê Cewher ji Kobanê. Na divê em zanibin veyrûs çi ye, çi gotine te veyrûs bî ye, sî ye, di kîja di kîja astê de ye, çi çi merhelê de ye? Ew veyrûs çi ye sî? Sî? Ha. Erê. Ê bi adê bira wextê veyrûsê sî niha di vî wextî de îlac jêr heye. Ew bi adê wextê ku neg kezeba te baş bê wezîfa xwe rabê em bê negiha bê merhela te şema kebid ev na îlac jêr li jêr divê sê sê heyva bi adê sê heyva û baş dibê yanî li ser not û niha sedî ji nexweşa baş dibin jê û piştre dimênî de muraqebe jêr lazim e. Nexwe baş dibê yanî mefrûd e sê heyva îlaca xwe bibê ku ku negiha bê merhela teşemuê. Tu ev sî ew ji leşê birekê ji leşê jî paqij û safî bê derman Ya sî berê berî niha berî 2014 dermanê wê ne ne gelekî feal bûn. Bes ji piştî 2014 dermanê nû derketin ser not û nehsedî ji nexweşa jê baş dibin. Birayê car tu firsetê dî hene? Alo. Alo alo. Ok, firsetê dî hene inşallah bersiva te baş bû, bersiv da te doktor. Erê rast e mesela ev ya wek we gotî wextê acizbûnê dema ku ez aciz dibim nexweşî zêde dibe. Dest spas me bersiva te din. Gelek spas saet xweş. Tor ev nakê girêdayê bi odayekî psîkolojiyê dormayê nakê nexweşî giran bê sivik bê. Du ku ku veyrûs em bê veyrûs kam in bê ti bandor li kezebê nekiribê ti ti dewra acizbûnê tê de nîne bes tiştek heye wextê veyrûs digihê kezeb digihê merhela teşemû kebidî yan teleyûf xeliyê kebidiyê em dikarin bêjin di vir de acizbûn yek ji esbabê dihêlê ku Kebid yanî em tibbiyan em dibê şiddê nefsiyê yanî şiddê nefsiyê yek ji esbaba ye dihêlê ku kebid bikeve mişkileke dî de yanî kezeb bikeve mişkileke dî de. Lê bes ku ne ku ti bandor niha yanî te teleyûf çê nekiribê sirroz çê nekiribê ti dewra acizbûnê tê de tune ye. To sebir sebir em ê cewher jî kî carna yanî çê dibe vîrusa sî bê bî. Bî û sî jev jev cuda ne. Jev cuda ne. Belkî sî polekî xwe bê bî. Belkî belkî pev re werin. Belkî nefsa nexweş bî jî hebe û sî jî li cemê hebe bes her du veyrûs jî jev cuda ne yanî ji her yekê ji cihekî aniye ti eleqe di nava de nîne bes li ceme veyrûsa dî heye dî nayê bê ku amil ustralî îcabî yanî ku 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 îsabe berî niha yan jî îsabeke feal bi veyrûsê bî nebe dî nikarê dî baş tenê nayê dî tenê nayê dî illa bi bî re tê. Tu fikir xeleka me îro ser veyrûsê bî ew ne. Ew sibî çilo şod vedê şod neqlê xelkê şod vedê la şiwanekê dirya çiye ve. Ew bêhtirî xwe bi bi dirya tê bela dibê veyrûsê bî. Yek ji war ya bi riya xwînê ye û ya dî jî bi riya elaqetê cinsî ye yanî. Jin û mêratî ye. A jin û mêratî bi riya xwînê me got yanî belkî ji ji dê bi neqlê zarokê Di wextê wîladê de û ji biriya edewata. Wextê nexweş ducayîn bi diriya çikê derbas hevalçûkê derbas nabê bes piştî. Ne biriya hevalçûkê derbas nabê bes di wextê wîladê de derbas. Ew birînê got çê dibin ba birîna. Bi dua birîna ve derbas dibê wekî dî biriya şifra biriya derzî evê em bêjin muadê muxedîrat tişta dibin. Derziyê li wekî. Nefsa derziya îstemal dikin dineqilê. Biriya xwînê, ev ê xwînê dibin xastan nexweşê xwînê mesela nexweşê telasîmya, nexweşê fiqurdem. Evna gelekî xwînê dineqilênin. Belkî ew xwîna dineqilênin niha dibê xweşik fehas kirin. Xwîneke hebê wê de wê tiştê ser çêkin berî ku bidin. Merakizê yanî merkezê dibêjê xwînê dineqilênin em bê bengidem meselen bengidem çê dikê bengidem çil kûdê wê Mefrûd iltihabatê kebid çê bike çi xwînê mesela ez herim bezê xwînê teberruê kim wê xwînê li cem xwe dihêlin. Heta berî bistên jî kê jî gir çê dikin. Ne distênin ew bi xwe yê merakizê xwînê distênin. Distênin û fehs dikin. Teyî tu ew pêwîst e melumatê nexweş jî ji wan distênin, reqema telîfonê jî ew jî ji bo heke tiştek derket bi wan re yanî elmetî wa bikin a bêhtirî xwe çê dikin merkezê xwînê û li misteşfeyata wa jî evê xwîna taze em meselen bêjin dineqilênin mefrûd çêkin berî bineqilênin ji nexweşan. Ku dirêya jin û mêratî jî kêm e tu şê heke jin yan mêrek ji wan pê ketibê wê Vedê êdî jî. Erê jixwe ev jî yanî ev sîstemek heye em bê ya tehlîla çê dikin berî berî zewacê. Ev jî dewrayê heye gelekî bandorayê heye ku nehêlê veyrûs bela bibe. Ew jî veyrûsatê kebid çê dikin, êşnemenayî hene çê dikin berî berî bizewcin. Ku ku veyrûs hebe li cem yekî jin û mêr tu tu dikarê meselen luqah heye me got luqahê bî heye tê dê nexweş berî bizewcin ji bo neneqiliyê DAIŞ. Tu name ên ser kî bêhtir li wat xev nexweşî yanî çi karin çi wedeyê de bêhtirî xwe yê risk factor ê got metirsî ser ev nexweşî war çi risk factor bêhtirî xwe me got yê ku di mecalê siha de di nexweşxana de dişuxulin Yê di di mexabira de dişuxulin, dektorê dektorê emeliyata dikin. Evna gelekî risk factor ser wa heye. Wekî dî em bêjin yê ku zilam û zilam pevr elaqe di neqîbana zilam û zilam de hebe ev jî bêhtir ji wa dineqilê. Me got derziya sperma. Atış evî ayrı zinar de bê. Erê bêhtir yê ku veyrusatê kebid yê veyrusatê bi şikil am em bê munteqîla cinsiyen yani yê bi riya cins dineqilin. Bêhtir di nav wa de yek ji wana veyrusa B ye, veyrusa C ye, veyrusa HIV ye. Wekî dî yekî ku ku di malê de bi wara nexweşkî wa yekî iltîhab kebid hebe wextê ku şifra wî îstimal dike. Metirsî ser malbatê hemkê divê. Metirsî heye divê ew hay ji xwe hebin yanî bi riya xwînê diniqilê yanî bêhtir bi riya edewat e. Edewatê temasa bi xwînê re hebe firça dirana, firçê helaqî ew ne. Yekî jineke ku ku ev iltihab kebid pêr hebe metirsî ser zarokê wê heye wextê çê dibin bineqlê wa me got yê di yê di mecalê siha de dişuxulin a yê tenduristiyê de dişuxulin hemşîre wana kî jî kî ser textora ser yê di mexbera de xwînê dikişênin mumkin e carekê derzî li wa bikeve yanî bi xeletî bê û yê yê disafirin yekî herê bisafirê ji ji welatekî em bêjin iltihab kebid li cem wa kêm bê bisafirê welatekî dî ku iltihab kebid tê de zêde bê ev na jî metirsî serê heye û me got yê muxedîrata wana yê derziya li xwe didin ev na bil'adê derziyê hevdû istemal dikin Gelek derziya istemal dikin neqilê. Tu ne te behsa welat nekir. Ma tu welat hene bêhtir cema hejin kir dikî. Ev dixwazim ez dereceyê dinyayê de çiqas e û kîja welat bêhtir cema neke ev kulbûna ke zêde. Û li cema herêma me geleke hindik e. Niha bêhtirî xwe em bêjin belavbûnayê li dinyayê te got jî te got şolê 10 sedî li dinyayê belavbûye. Bes ne ev 10 sed taban ev hemû pê nahisin inu iltihab kebid buar heye belkî belkî Virus ketiye laşê wa de û sê jwanekî pê neketine. Virus ketiye laşê wa de yan jî ti bandor li wan nekiriye bi xwe nehsihana yan jî ti mişkile li cem wa çê nekiriye. Ew gotineke gelkî metirsî ser 2 milyar kes Newcakê virus ketiye laşê wa de. Yek ji siya ji cîhanê wilo bar çêbû. A fa gelek ji wa hene. Nexweşiyê nexweşî li wa derketî 300 milyon bes. 300 milyon li wa derketiye. Gelek hene nexweşî bar heye jî bes nizane bi xwe yanî. Bêdeng dimênê. Ev nexweşî bar e bêdeng dimênê. Yan carekê tehlîla çêdikê bi sidfê me got xwînê dineqilênê pê dihsihê yan jî tehlîlna carna çêdikê pê dihsihê naxwe wekî dî Gelek ji haleta bêdeng dimênê heta. Jolê ji kezme ev nexweşiyaneke tehlîla çêkê rotîn ji nexweşa hemû kar e. Erê ew bi xwe em bi Munezema Sehel Alemiyê berî çend sala kiribû weke dibêje plana xwe de inu dinyayê kamil çê bike û di 2000 sala 2003 de Kiribû weke dibêje planeke ji xwe re ku ku Ew nexweşî nema bimîne. Ku nexweşiyê ji dinyayê qut bike. Diriya vaksînê wa be. A diriya vaksînê û diriya weke dibêje li cem hemû kesî çê bike meyzenê ka bi kîr heye bi kîr nîne û muhawelekê nû qedayê ser bike. Û ji bo welatê me jî welatê me dê. Weke dibê di nîvî de ne di întişara. Ne gelek e ne jî ne gelekî. Erê ne gelek e û ne ne kêm e li cem e. Belkî va salê tê çî kêmtir bû ji va salê çû. Va salê talî di ji 1994 ve ez diweqeynim ketiye vaksîna wê ketiye Didine zaroka hemû. Didine zaroka bi şiklekî rotînî. Fe kêm bûye yanî. Erê bi emr mezin bê berî hingî luqahat standibin dîsa li cem wa zêde ye. Bes yê xort û yê di ev cîlê talî cem wa kêm bû. Tê zaroktiya me de canê gund ne sax hebûn ê pêketibûn ev ya bî. Belkî ji derziya bû hinga derzîk Hingî me got berî niha ev ev we'î nebû we'ya sehî. Nefsa derziya li gelek hat xistin, nefsa derziyê dikelandin li hat xistin. Ev kelandin taban ne kafiye ku vîrus were kuştin. Li vir li Misrê li Misrê di sala 1970 wa de hingî luqahat çêbûn ji bo bilharîsya. Evna di pey wê luqahê re tu tê bilharîsya gelekî bela bû. Ew derziya ne ke ew jî belat kir. Ew derzî nefsa wê derziyê li xelkê yani weke bê weke luqaha korona çilo bilharîsya xelas bûn bes kulbina kezê baş. Sur'et luqaha korona xelk jê tirsiha li hemû kesî dan li wir jî hinekî weke dibêje bê tedbîr li xelkê dan. Fa nisba iltihab kebid giha 70 sedî di Misrê de. Ji piştî wê hemla luqahê ve taban. Tu namêne ser nîşanênek ev nexweşî tê nexweşî ê kulbina kezê bi nîşane wî am hene û gotî giştî hene piştên ser nîşanê taybetî ya bî. Ew nîşanê wî am am û gotî nîşanê nexweş tê xuya kirin. Me got bi di renga tê iltihab kebid yê bî bi rengê tûj ev reng gelekî kêm e. Yani di vî rengê tûj de taban me got zerik weke dibê Zerikî dibê nexweş. Nexweş zerikî dibê. Çav em bê çav zer dibin, dest ava piçûk zer dibê, dest ava mezin destpêkê de spî dibê. Wekî dî heraretê ser wa dilxelandin çê dibê, verîşandin çê dibê, êşa di êşa di ûr de çê dibê îhtîmala. Ev in yê ku bi tu bêjê yê tûj. Wextê iltîhab kebid muzmin, Kulbûna kezebê ya ya muzmin evna bêhtirî xwe bi aradna am tê yanî te'b di laş de heye îhtîmala xwerih çê bibe. Tiştekî taybet ji kezebê xuya nake tê daw nake. Tiştekî taybet di iltîhab kebid muzmin de xuya nake. Me got jî exlebê haleta bi weke dibê bi riya tehlîlna meselen nexweş te'ban e, mefaslî têşin. Nikarê bi karê xwe yê. Belkî zerbûn çênebê ji dua de jî hinek şiwanek. Ê evê domdar ê. Na na bêhtirî xwe zerbûn çênabê. Yanî bêhtirî xwe yê ku dirêj dike bi ware zerbûn çênabê. Bêhtirî xwe weke dibê bi te'b wehin am yanî te'b te'b li cem wa çêdibê bi fasil têşin nikarê bi karê xwe yê yewmî rabê. Ew bi sidfê tê tê fihazkirin belkî tehlîlê kebid çêdikin, iltîhabatna kebid derdikevê. Wekî dî me got ev jî êşa edelata, êşa mefasla, êşa serî yan jî êşa di zik bi xwe de û heraret û Me got ev nîşana giştî ne ji hemû nexweşiyan re bes di heta tehlîl de xuya bike minakî. Ê erê ev ev na weke weke ey nexweşiya vîrûsî ev nîşan ji ji hemû hemû nexweşiya vîrûsî de teqrîben ev nîşan derdikevin. Bes me goyê gelekî taybet ew zerbûna di çav wa de ye û destava mezin ya biçûk me got tarî dibe. Tu ew jî cem kesî nîne li êgo êgo beşê go beşê tûj beşê yani yê beşê tûj yan jî yê yê muzmin bê li cem wa û ketibê mişkilek kedî de yani ne bes iltihab kebid muzmin. Tu namê naskirina vê nexweşî çokê naskê yani têstê ew dest pê kir ji taqîgehê ji mexbarê. Heta çokê naskî ev nexweşî bi xwe ye ne a ye bî ye me teqeze bî yanî. Ji bo naskirina wê em dibê em bê xema erkebid yan yê Enzîmatê kezebê. Yê enzîmatê kezebê ew SGBT heye SGOT heye ev na destpêkê de ev bilind dibin. Wextê iltîhab em bê tûj bê ev bi hezara bilind dibin digihê hezara. Bes wextê muzmin bê mumkin e bilind bê hedekî mueyen yani negihê bi hezara bes piçikî bilind bê. Ev tê xweş gelek ji zanin. SGOT û GPT ev ne. Ev giştî kêmî 45 ne. A ev na di normal normal kêmî 45 ye. Wextê ser 45 bikeve mana tu. Mişkilek di kezebê de heye. Î de yani tê li mişkilê gerê mişkile çi ye? Yek ji meşakilê ku va tehlîla bilind dikin vîrusatê kebidin. Tu vina kî tu gujaran belkî nexweş diheb dermanê jî vexwe piçkî bilind vêce wêne kî bes ya ya kurbûnê digê bazara te. Em bê biriya kuhûlê mumkine bilind bibê. Mumkine derman dermana mueyen hene bilind dikin. Ey iltihab laş de çê bibê. Bilind bike êşna menaî hene ev teşehum kebid em dibêjinê de teşehum kebid la kuhûlî ev jî dihûnat ser kebid çê dibin ew jî bilind dike. Jana xweş tehikê çê dikin derdikeve cuma çû derdikeve pênce tirsen. Ne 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 şert e hinga kulbûn bê yanî. Na ser ser nexweş dimêne ku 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 nexweş em bêjin ti nîşanê dî nebin. Nîşanê dî lê lê nebin û ser ser îko kezeb baş bê. Em dikarin bihêlin di bin muraqebê de belkî me got belkî haleke abir be yanî belkî ji dermanekî belkî ji veyrusekî dî bê. Bes wextê ku dirêj kir pê re bi heyva me bilind divê mo lê bigere yanî belkî. To te behsa îko kire dî ko di hemû tiştek xuya dike cem wana kên. Di îko de di merahlê destpêkê de mumkin e wextê iltîhab had bê yanî wextê tûj bê. Kebid taban kezeb wilo piçikî hinekî spî xuya dike em bê weke bi ziyadet seda di çê dibê di kezebê de. Mumkin e piçikek av di di nava zik de hebe ew jî bi sebebê kulbûna kezebê ye. Di bes di di merahlê muteqedim de wextê muzmin bibe ew naî de ser îko belkî tiştek xuya jî neke û belkî di merahlê pêşketî de bigihê merhelê teşemû kebid wana î de ser îko xuya dike. Av ji kevê zikê wa de? Hinek av dikevê zikê wa de, hinek jî kezeba wa biçûçik dibe, em vê til kezebê dimeyzênên yanî ew bunya ya tebîî çûwa edem tecanus tê de çê dibe. Mumkin e tihal patereş mezin dibe carna. Ev in bêhtir ser ser îko nîşanê wê. Tu namên ev nexweşiya ku kulbûna kezebê tu got bi xwe hem hemû serê bî de em guftugo dikin. Ya bî bi xwe tu got bi xwe jî beş nênekin. Beşek heye carna jî razayî sekinî bê nîşan. Beşek heye tu got carna her fetrekê bikê zêde dike û sekinî. Erê ev beşek heye beşê ku em bêjin tûj xuya dike, iltîhab kebid hal çê dike ev na gelekî kêm e. Yanî rêjayê gelekî kêm e û bes ev na taybetmendiyeke wê heye ku weke dibêje bi şiklekî tûj li cem wa derkeve ev bêhtir ji xeyrî xwe jê jê xilas dibe. Yanî ku nîşan li ser çê dike pêr diezê be zûr hed bê jî. A ew zûr hed dibe. Ew bêhtir in û rehetiya wî ji yê dî ji yê dî bêhtir furseta yî heye ku rehet bibe. Wekî dî mumkin e xamil bimêne em bê Xêr feal pê re bimêne heta heta yanî di kengî jê re HBS antîjen çêke ev amil ustralî ev îcabî derdikeve bes wextê tu tenasuxa vîrus wana çêdike ev na ev na tu dibînê xêr feal e û mumkin e di ey kêlîkê de ji emrê wî ev xêr feal dîse bifealê yanî bibê iltîhab kebid feal. Tu em tê pêşeroja nexweşiyê me tu nexweşî yanî Çi çi pêşeroja wê nake? Belkî di haletna kêm de iltihab kebid hat çêdike. Ev fulminant hepatitis yani iltihab kebid saeq em bêjnê de. Taban insan Kurajî gur dibe, insan agir bûye. Ji hiş diçe tesîrê ew kulbûneke kezebê de dijwar e. Dijwar e tesîrê li li organê dî dike di laş de tesîrê li mêjî dike, tesîrê li dil dike, tesîrê li gurçika dike. Tesîrê heta li fişka dike. A ev ya gelekî tirsa û ev na weke dibêje ku giha vê merhelê piçikî hinekî insan dikevê jiyanayî dikevê metirsiyê de. Bes ev kêm e, rêjeya kêm e. A ev kêm e û me got belkî muzmin bimêne la eradî û mumkin e di piştî çend salekê bibê teşemû kebid. Û bibê seretan seretan kebid yanî penceşêra kezebê. Nexweşî ber xwe rehet ber xwe tişê weke tê de goya a nexweş hemû jê rehet bin. Nexweş jê rehet dibin menaata laş dikarî dema goya a. Ya bî nisbeke gelekî biçûçik jê baş. Ê jê rehet dibin. Yani hemû bar dimêne nexweşî. Bi xwedê ne ne hemû bar dimêne bes nisbek heye bes nisbeke gelekî biçûçik e kêmî 1% baş dibin. Ew sazê yani not û ne ji wan neke nexweşî bar dimêne. A nexweşî bar dimêne di laşê wa de dimêne. Bes me got yê ku yê ku bi şiklekî tûj li wa xuya bike bêhtir ji xeyrî xwe baş dibin. Rehet bûn jê xilas dibin. A jê xilas dibin. Tu nav şixamê vê ser çareseriya wê nake. Te got nexweşî laşekî dimêne heta hetayî. Serê sedî not û ne. Çi çareseriya wê nake? Xwe zû nû pê dikevin çareseriya wê çi ye? Em dest pê kin ji xwarinê ji rehetiyê wana kê. Niha em em dikarin bikine sê sê beş yanî ev kulbûna kezebê. Di beş ji wana dewra xwarinê wana tê de heye û beşê siya na dewra xwarinê tê de nîne. Me got beşê ku wextê bi şiklekî bi şiklekî giran werê yanî bi şiklekî tûj werê ev na hinekî dewra xwarinê tê de heye û wextê digihê merheleyê dawî yanî digihê merhela teşemûê wana ev jî dewra xwarinê tê de heye. Bêjin ji bo şîranî yanî miletê me gelekî wextê iltîhab kebid çê dibe. Hemû dibêjin tu şîranî û hindê û xurma. Şîranî heta nexweş nexweş tên Ber çavî reş dilê wa dilê wa ji şêranî dimêne. Ber çavî tehl şêranî ciyan bi şêranî pê ve nadê min. Elmuhim ev na dewra wa di net di net hemû merahila de heye. Em em carê digotin digo yanî hemiyê yanî bila tiştê Para xwe parêzin, tiştê dohon nav de nexwê bila tiştê şêrîn tenê bixwê. Lê ev na xelet e yanî nexweşê iltîhab kebid, iltîhab kebid had em bêjin ev na çi dilê herê çi bila bixwê. Tamam? Bes ev em bêjin ev xwarin û ev na bi îtîbar û kezeb tade xwariye. ف merhelekê de îadet bîna çêdibe. Vê çi nexwe ew wextê nexweşî pêre kulbûn kulbûn tûj bê pêre gur bê yanî gotî îsab el hade bi erebî. Îsab el hade çi dibê nexwe. Xwedê em bêjin em bêjin nexweş dilê te herê çi bixwe. Em wî nadeyne ser ev na xelata eno tu ji xwarinê vedê xelata. Bes di îsaba muzmin de em em hinekî proteîn ji war kêm dikin. Û em dihun wana ji war kêm dikin bes nexokî dî çi xwarinê bixwê bila bixwê û fêkî û tiştê hingiv ew na ev na piçikî zêdebûna wa baştir e ji bo nexweş bi îtîbar kezeb xwe nû dike. Kezeb xwe nû dike. Hingiv û tiştê şêrîn rastî baş in jê. Baştir e bes ne bi vî hedê em dibêjin inu bes hingiv bidine wa bes tiştê şêrîn bidine wa. Yani ew ji tiştên dî pê re. Divê hemû tiştî bixwê. Divê hemû tiştî bixwê. Çi tiştê dilê her yê de karibê di di merhela kulbûna kezebê ya tûj de dilxelandin me got çêdibê, verîşandin çêdibê, êşa me'dê çêdibê ku ev arad li cemê nebin çi dixwê bila bixwê. To çi derman dermanê ne dermanê dijî vîrûsa wan akî yan dermanê taybet ji bo kulbûna kezebê? Derman heye dermanê kulbûna kezebê. Nexweş bi vîrûs yan du dermanî ne wilo yani derman hene carna ji wan. Na na derman derman heye hedef ji ji dermana di di kulbûna kezebê ya bî de انه em qedayê ser HBS antijen yani amil Astralî em selbî derxin. Evna em bi hedef zehebî yani evna kêm e yani digihê doj sedî ser derman interferon mesela bi carê interferon me dawa. Interferon jî ew jî bi derzî ne bi bin cil de tê dayîn yanî sîstemeke wê heye tê dayîn fetrek fetrekê tê dayîn ji nexweş re. Ev ev na muklif in yanî niha wextê niha de kêm bûa teklîfa wa geleka û derman bi xwe jî ne gelekî muteweffir e û di haletna de heye em nikarin bidine nexweşa yanî haletna hene tu nikarî bidê nexweş. Wekî dî em bi mudadatê vîrûsê femewî hene. Ev lamîfodîn, edîfovîr, entîkavîr. Nexweşî tûj bi piştî bû bû kevin nehewciya. Ew ew jî ser sîstemeke wê heye em wa dikine bin muraqebê de. Nexweş ku ku di haletine mueyen de kevne jî bes em îlacê didine wan. Yani di haletine de îlac jê ne lazim e û halena em mualece dikin. Tuna ser nexweşiyê ku bi were dijim zimanê erebî dijim amil Astralya Australian factor cem wa dibînî tê nexweşî piştî pê dikevê ev pêr dibînî heta hetayê heta sax ev pêr dikevê pozîtîf. Ev dermana çi naçî û çi kontrolayê ê kirin. Min got amil Astralî amil Astralî bi dermana kêm diçe yani niha di ser ser dermanê tê fetrekê xelkê derman stand dikê dikê negatîv nîne wilo. Ser heba Ser heba gelekî kêm e. Kêm yek ji sedî ji nexweşa amil Ustralî dibê. Belkî ji ber xwe jî bê selbî, belkî ji ber xwe jî bê negatîv jî. A a qismek heye ji ber xwe ve dibê selbî û bes ew qism kêm e. Kêm yek ji sedî dibê selbî. Çi bi derman be, çi bê derman be kêmî ser sedî yek diçê nexweşî ji wan. A nexweşî diçê. Belkî ne feal bê veyrûs bes ev amil Ustralî di laşê wa de dimênê yanî. Tu ev nexweşiyê ez ji xwe nexwe behsa ev nexweşiyê ciwanekê ciwanekê pozîtîf. Ew çi çi war lazim e? Pêşeroj de çi çi em şetê li wa bikin? Yê pozîtîv li cem wa HBS antîjen ku. Evna dikeve sîstemeke muraqebê em bêjin. Divê her şeş heyva ji xwe re tehlîlê enzîmatê kebid çêke û îko çêbike û her sal senewiyen em tehlîleke dî ji war dixwazin ev ya tenasux veyrûsî em bi PCR. Evna evna bi şiklekî senewî ji war lazim e û ser vî esasî ser va tehlîla û ser teqîma îko û ser PCR Tê tê qerarê stênê û nexweşiyê te yê dîsa di bin muraqebê de mênê yan jî derman jê re lazim e. Û heke li malbatê de divê malbata ê dorayî neke hemû tu vaksînê bistêne. Ê cemanekê negatîv cemanekê. Yê yê vaksînê mefrûd e yanî yê malbata wî wextê di malbatê de derket. Hevjîna wî bê yan hevjînê wî bê. Divê çê bikin destpêkê de çê bikin biekidên û ka heye li cemê wela nîne. Wextê hebê taban ew jî wê weke dibê wê bû nexweş kontrol bikin. Wê kevê bin kontrolê de û yê nebê li cem wan ew dikarê vaksînê bistênê. Tamam êsa nexweşa du canî nexweşa du canî û pêre vatiş bî es antîjen cem wan heye gulbûna kezê pêre ew çi bê ço di vedê zarokê û çi jêr lazim e? Çi pêwîst e jêr e? Ya ducanî bêhtirî xwe em bêjin muerrada û ev iltihab kebid li cemê Tûj bibe di ducanî de. Evna jî weke dibê her fetre û fetre divêm ho tehlîlê kezebê jêr çêkê û ev tehlîla me gotî BCR ev BCR mefrûd e jêr were çêkirin. Di kengî di neqilê zarokê me got di wextê wîladetê de di neqilê biriya Biriya birînê ve ne got. Meşîmê biriya meşîmê naneqilê. Heval biçûkê ve derbas nabe. Bes heval biçûkê ve derbas nabe bes di wextê ji dayikbûnê yan ji dayikbûnê jî Qeyserî bê. Û biriya şîr jî naneqilê. Biriya şîr jî naneqilê bes Karê şîr dê zaroka xwe. Karê şîr bidê zaroka xwe bes divê hay ji xwe hebe yanî birîn ma birîn li ser singê nebin dikarê şîr bidê zaroka xwe yanî hay ji Çi zarokê parêzin? Zaroka jêr çêbûyî parêzin. Zaroka jêr çêbûyî me got yanî di mefrûda di di hemil de yanî ducanî wextê ducanî bê em jê re BCR çêdikin. Ew BCR reqemek heye yanî ser 200 hezarî ve wextê ser 200 hezarî ve bê mefrûda ev ev jin derman bistênê. Derman bistênê di her sê heyvê taliyê yê hemil de. Hûn çi zarokê re bikin? Zarok vaksînê bidinê û globalî bidê? Zarok destpêka ku çêbû ku li cem dê bilind bê BCR mefrûda vaksîn jî em bidinê de û globolîn menaî heye em di xîlalê 24 saeta de 24 saeta de em cur'ek globolîn menaî divê bistênê zarok û divê dest bi luqahê jî bikin. Tu navê ser parastin ji kulbûna kezê bidê ew nexweşî ke xuya dike jêr het nabê. Bes çek xwe jê parêzê bi kîr çênebê. Di yek xwe jê parêzê me got yanî biriya xwînê diniqilê bêhtir divê me tiştekî xeyrî xwe ya xasan wextê bi pê bi nexweşiyê bê divê vana îstimal neke yani nexweş ti kesî yani şifre yan çi tiştekî birîndar ke derzî evê ku biriya xwînê evna divê muha îstimal neke taban yê ku Textor yan jî yê di siha de ev na divê hay ji xwe hebin riya lapika bê hay ji xwe hebin derzî li destê wan nekevin. Yê berî zewacê me got tehalê zewacê ev xwîna tê neqilandin ji bo nexweşa ev hemû jî riyê parastinê ne. Tu got ev nakê tiştê bes birîne çê dikin. Riya av xwarina avê ave naçê. Na na riya xwarina avê re na naçê. Ev me me behsê nekir jî ji xwe evê ev bê tato yanî weşim. Ev weşim jî. Xwest ev çi nevendê ê nevendê ruxsat nestandiye ev jî kê tişekî. Ew na belkî bi derziyê kevin çê dikin bi nefsa derziyê gelek nexweşan. Kontrolkirî bê neşê de. Ne kontrolkirî bê divê divê ew ew tiştê îstimal kin ji nexweş tenê re bê yanî ji nexweşekî re bê. Qulkirina guha jî kê ew tê. Ev qulkirina guha ji bo ji bo guhara jî ev jî rêkeke yanî çir ya ku ku çerm qul bibe qul bibe îhtîmal e bineqilênê vîrûs. Tu hemê ser parastina te parastina ya giştî ya girkî aktîv ya vaksînê. Ew vaksîn dinekê û çend çend doz in. Vaksîn niha me got bi îtîbar welatê me welatê nû bi îtîbar dibê nexweşî lê pir e. Didine didine zaroka ketiye bernamec li wetanî li luqah yanî didine zaroka ji biçûçkayî de wekî dî yê ku bistênin me got yê ku di tenduristiyê de dişuxulin yê ku yek ji mala we. Iltihab kebid yanî yek ji mala wa pêr hebê ê nexweşî ev bistênin meselen mêrek û jinek yek ji wana pê bê bistênin zarokê ku ji ku ji dê re çê bibin dê ku pêr hebê ew jî bistên ew jî bistên zarok bistênin. Luqah me got sîstema luqah bêhtirî xwe em bê ser sê sîstemê luqahê hene. Em bê ya mustecel û ya betî û ya ya serî. Ya mustecel ev di xîlalê 20 roja de didin sê curana didin di xîlalê 20 roja de. Ya betî jî di xîlalê sê heyva de tê dayîn û ya weket bê ya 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 fermî ya fermî di xîlalê şeş heyva de tê dayîn. Yeka û piştî heyvekê? Weke îro û cura dua piştî mehekê cura siya piştî wê bi şeş meha. Ne zêtir ne lazim e. Ev ê ku tê çi? Ev na yê ku bêhtirî xwe di di tenduristiyê wa de bişoxilin yan yek di malbata wa de bi kulbûna kezebê hebe ev na her pênc sala em bêjin cura daim yanî cura kedî li wa didin liqah. Namê ew tiştekî wilo balkêş bû dibêjin dibe min şehgiv yekî ve bidê tê behsa hingiv me kir. Lê ew pêvedanê bi xwe jî kê kî parêz tiştekî wilo heye zanistî. Ew bi xwe ka ket ilm ez diweqenim ti ti ebhasê mueyen serê çê nekirina ser vê bes li gorî tê gotin inu jehra mêşa hingiv bi xwe Hinek enzîmat tê de hene, yanî dewra wa enzîmata di di iltîhabata wa de heye, bêhtir iltîhabatê mena'î em bêjin iltîhabatê mefasla, romatîzm. Bes tê tiştekî tibbî yekî weke dibêje sed sedî serê nîne. Tu pirsek heye yek nevê Meryem Hemo dibêje dibê derzî yoxtêrekî keviya devekî birîndar bibê derzî ke lewtî bê yekê çi bikê wilo ji safî yanî ji bo ew nexweşiya kezebê yekî dixê. Temam ev niha ev bêhtirî xwe li cem kî çêdibê? Doktorê mixwerê wa jî bêhtirî xwe li cem yê yê tenduristiyê de çêdibê ku ku dizanibê veyrûs li cem li cem nexweş heye nexweş heye ev mefrûda di cih de yanî di xîlalê 24 saeta de globolîn menayê were standin. Ku heta inu luqah stand bêjî nexweş luqahayî belkî carna ne feal yanî piştre em addada çê dikin em meyzên ka ev luqah feal e wele na bes wextê luqah li cemê ne feal bê divê globolîn menayî were standin û dest bi luqahê bike weke nefsa me gotî ji bo zarokê Haka ber standin vaksîneke dî biste yeke yeke booster biste a daam ê daam stênê Wekî dî jî ji bo ji xwe dilê xwe bike cih de nûka nexweşî pêr çêbû yan no piştî înekê heta di heftîkê heta di heftiya ev em bê PCR di xwînê de xuya dike bes em bê amil Ustralî amil Ustralî mumkin e heta şeş heyva jî di xwînê de xuya neke bes ya destpêkê xuya dike ev PCR yanî dikarê piştî heftîkekê PCR çêke. Tu pirsa dawî yekê ji pirsî wê jî derbas bûn. Navê Gulbihar Ûsif dibêje dibê heke zilamekî pê ketibê. Piştgirî ava di neqilê piştgîra de nav cila we de vedê nexweşî. Piştgîra û nav cila de ne got ku hesra xwînê ku birîn hebê birîn hebê di dev de di wecih de ez wê pêşgîrê îstîmal bikim ew xwîn herê ser birînekê ji laşê yekî dî mumkin e bineqilê. Bes biriya pêşgîra ku birîn ew nanebin naneqilê. Ne biriya pêşgîra, ne biriya qethê avê ev tiştê her û naneqilên. Gelekî spas doktor saeta te xweş bî ser va zanînê te dayî me. Spas xweş doktor saet xweş. Tavşan jî heta pêncşemba werê dem sê piştî nîvro xelekeke nû ya tenduristî li ser kanala Rojava TV hûmên xêr û xweşiyê de dema bînin xweş bi xatirê we. Spas.